Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel tem baş îro yekê Tebaxê 2025 în li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Tax bi tax civînên gel tên lidarxistin. Xebatên dem Partî yên têkildarî pêvajoyê dewam dikin. Li Hewagê, Karaköprü, Siwêregê, li taxa Sarica û Eyûbiyê li navçeya Xelfetî ya Rihayê civînên gel hatin lidarxistin. Di civînê de pêvajoya aştî û civaka demokratîk hatin gotûbêjkirin. Ayşegül Dogan, Cihgirtina li ser maseyê tê wateya hêza diyarker ya çareseriyê. Berdevka dem Partiyê Ayşegül Dogan têkildarî geşedanên rojevê li Navenda Giştî ya Partiyê civîna çapemeniyê li dar xist. Dogan bal kişand ser komîsyona ku wê li meclîsê were avakirin û wiha got, Civak li benda avakirina komîsyonê û xebatên li meclîsê ye. Divê di aliyê rastkirina qanûnan de kar bike. Em jî ji bo demokratîkbûna Tirkiyê û çareseriyê kar dikin. Rayedarên dewlet û desthilatdariyê bê çekkirinê datînin pêşiya her tiştî. Ev yek tê wateya astengiya herî mezin a li pêşiya demokratîkbûyîna Tirkiyê. Em pêvajoya çek bêçekkirinê ji sazkariya demokrasiyê cuda cuda dinirxînin. Ayşegül Dogan herî dawî got, Bêguman cîgirtina li ser maseyê tê wateya hêza diyarker a çareseriyê. Em dixwazin ku hemû cudahiyên li vî welatî bên temsîlkirin. Ev jî tê wateya aştî û çareseriya demokratîk. Ev pêkanîn tê wateya yekbûnê ne perçebûnê. Em ji Amedê heta bi Stenbolê demokrasî û xwişk û biratiyê dixwazin û ji bo vê jî tekoşînê dikin. Husên Rîkabî, Pêwîst e Iraq bi riya dadgehên navneteweyî dagirkeriya dewleta Tirk bi dawî bike. Çavdêrê siyasî Huseyîn Rikabî li ser agirbesta pkk û dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser axa Başûrê Kurdistanê axivî. Rikabî di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Pkk ber bi veguherîna ji bo hebûneke siyasî gaveke wêrek û dîrokî avêt. Bêguman serketina vê gavê girêdayî bersivdayîna desthilatdariya Tirkiye û Iraqê ye. Ji bo veguhezîna tekoşîna siyasî pêdivî bi tedbîrên realîst heye. Ya herî girîng rakirina cezayên yasayî yên li dijî endamên PKK'ê ye. Piştî rakirina ceza û rastkirina qanûnan, pêwîst e garantiya beşdariya endamên PKK'ê di qada siyasî û civakî de jî were tekûzkirin. Rikabî têkildarî hebûna dagirker ya artêşa Tirk li ser axa Herêma Kurdistanê û Iraqê jî ev tişt gotin, Êdî ti bihaneyên dewleta Tirkiyê nemaye. Jixwe bicihbûna leşkerên Tirkiyê li ser axa Iraqê sûc e. Hem li dijî qanûnên navneteweyî ye hem li dijî destûra bingehîn ya Iraqê ye. Divê Tirkiye rêz li Iraqê bigre. Divê Bexda jî serî li dadgehên navneteweyî û saziyên yasayî bide. Rikabî herî dawî ev tişt gotin, Artêşa Tirk a dagirker rê li ber welatî û cotkaran digre. Bi taybetî li Zax û Duhokê destûrê nade ku cotkar biçin ser erd û baxçeyên xwe. Ev dagirkerî ye û nayê qebûlkirin. Divê desthilatdariya Bexdayê demildest bikeve nava liv û tevgerê. Şehîdên jîngeparêz li Qeladizê hatin bîranîn. Merasîma bîranîna şehîdên jîngeparêz bi pêşengiya Koma Çiyayî Piştder û Saziya Jîngehî ya Avakirina Kurdistanê li Parka Şar a Qeladizê hatin bîranîn. Li ser navê her du komîteyan Aso Dara daxuyanî xwend. Dara di kesayetiya Hemîd Muradî, Çiyako Yûsûf Nejad û Xebat Emêrî de hemû şehîdên Kurdistanê bi bîr anîn û got, Wan qehremanan hewl dan bi hêza xwe agir vemirînin. Di 24 ê Tîrmehê de canê xwe kirin meşale. Divê em weke civak van lehengan ji bîr nekin û jîngehê biparêzin. Piştî daxuyaniyê bi navê jîngeparêz Xebat Emînî, Hemîd Mûradî û Çiyako Yûsûf Nejatî şitlê daran hatin çandin. Şehîd Argeş Cûdî û hevrêyên wî li Mexmûrê hatin bîranîn. Merasîm li Saziya Malbatên Şehîdan hat pêkanîn. Di merasîmê de malbatên şehîdan û xelkê wargehê amade bûn. Di merasîmê de Hevserokê Dîwana Meclîsa Gel Elî Bilehî axifî. Bilehî wiha got, Mirov di axaftina li ser şehîdan de zehmetiyan dikişîne. Tu gotin nikarin bibin bersiva lehengiya destanî ya şehîdan. Rêber Apo hêzeke wiha ava kiriye ku li hemberî dijmin tekoşîneke destanî dikin. Serê Rêbertî, hevrê û gelê Kurd û bi taybetî xelkê Mexmûrê sax be. Piştre li ser navê malbatên şehîdan Mele Yasîn axifî û got, Şehîd Argeş şehîdê tevahiya gelê Kurd e. Ew çiqas li ser şehîdan biaxivin jî wê kêm bimîne. Tenê şehîd tiştêkê tiştê ku ji me dixwazin ew e ku şopa wan bişopînine. Em soz didin ku em ê heta dawiyê li ser şopa şehîdan bimeşin. Merasîm bi dirûşmeyan bi dawî bû. Qurbaniyên fermanê tên bîranîn. Li Çiyayê Şengalê merasîma bîranîna şehîdeyan berdewam dikin. Doh jî li komelgeha Dihola kon hate vegirtin. Malbatên qurbaniyan û wendahiyan beşdarî merasîmê bûn. Ji bo bîranîna qurbaniyan ev av û şerbet li xelkê hat belavkirin. Stranbêj û dengbêjên Çiyayê Şengalê jî di bîranînê de amade bûn. Wan jî bi stranên xwe ferman û berxwedana dîrokî vegotin. Piştî 31 salan tahliye bû. Kêfxweşiya min nîvço maye. Havîl Acar di sala 1994 an de li Êlhê hatibû girtin û li gelek girtîgehan hate girtin. Piştî 31 salan doh ji girtîgeha Bolvadîn tîpa T hat berdan. Havîl Acar li gundê Xincika yê girêdayî Êlihê bi tilîlî û govendê hat pêşwazîkirin. Tevî malbata Acar, rêvebirên TUHAYDER, nûnerên partiyên siyasî û saziyên civakî Acar pêşwazî kirin. Havîl Acar li pêşberî gel axaftinek kurt kir û got, Kêfxweşiya min nîvço maye. Heta ku hevalên girtî teva werin berdan divê em tekoşîna xwe bidomînin. Cenazeyê rojnamevan Nîzamettîn Yilmaz hat veşartin. Kedkarê Rojnameya Azadiya Welat Nîzamettîn Yilmaz li paytexta Yûnanistan Atînayê tedawiya penceşêrê dît û li wir jiyana xwe ji dest da. Doh cenazeyê Yilmaz anîn Bakurê Kurdistanê. Paşê jî mala wî cenaze birin Morga Dêrikê. Gel û xizmên Nîzamettîn Yilmaz cenazeyê Yilmaz ji wir teslîm girtin û ji bo definkirinê birin goristanê. Cenaze ji aliyê bi sedan kesî ve hat pêşwazîkirin. Partiyên siyasî û saziyên demokratîk beşdarî merasîma oxirkirina cenaze bûn. Hevserokê bajar ê dem Partiyê Nîhat Ak Gökalp li malbata Yilmaz û çapemeniya Azad re sersaxî xwest û got, Wê hevrêyên Nîzamettîn xeyala nû ya aştiyê pêk bînin. Yek ji celadê Kurdan Hecac Tîkrîtî hat girtin. Nivîsgeha Şahnaz Îbrahîm Ehmed ragihand ku celadê Kurdan Ecac Tîkrîtî hatiye girtin. Nivîsgehê got, Li gorî agahiyan bi hevkariya Nivîsgeha Serokkomariya Iraqê yek jî sûcdarên sereke yê girtîgeha Nuger Selman Hecîc Hecac Tîkrîtî hatiye girtin. Nivîsgehê daxwaz ji malbatên şehîdan û malbatên rastî Enfalê hatine kir ku serî li nivîsgeha wan bidin û gilî bikin. 812 kes ji kampa Holê vegeriyan Iraqê. Di çarçoveya xebata hevbeş ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Rojava û Komîteya Ewlekariyê Penaberan ya Parlamentoya Iraqê de îro komekî din malbatên Iraqî yên li kampa Holê çûn Iraqê. Hat diyarkirin ku hejmara penaberan 812 kes bûn. Rayedarên kampê jî gotin ku ji destpêka îsal ve ew koma yanzdemîn ya Iraqî ne ku ji kampê derdikevine. Çavdêrên siyasî dibêjin. Di kampa Holê de 13,000 Iraqî, 15,000 Sûriyeyî û 6,000 malbatên çeteyên DAIŞ'ê hene. Ji bo lêkolînkirina komkujiyên li Swêdyayê komîteya lêpirsînê hat vekirin. Komîta veguhez biryar da ku ji bo lêkolînkirina komkujiyên li Swêdyayê komîteya lêpirsînê ava kiriye. Wezareta Edlî ya Hikûmeta Veguhez a Sûriyê ragihand ku ji bo lêkolînkirina komkujiyên li Swêdyayê komîteyek ava kiriye. Lê gelekan li ser medya dîjîtal ev biryar rexne kir û gotin ew bi cîddiyeta vê komîteyê û bêaliya wê biguman in. Çalakvan bi fikar in ku Komîteya Swêdiyeyê tenê bi nav bimîne. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin, dem baş.